Partiya İnsan û Azadiyê li gel ku ji sala 2018 û vir ve 20 caran daxwazinnameya damezrandinê dane Wezareta Navxweyiya Tirkiye, Wezaret serî lêdana wan qebûl nake û destûr nade ku ew bibin partiyek fermî. Serokê Partiyê Mehmet Kamac ji Kurdistan 24 da zanîn ku Wezareta Navxweyî bi awayekî derhiqûqî serlêdana wan qebûl nake li gor Kamac, Wezaret her çiqas hincetan nîşan nede jî ji ber daxwaza statûyê serlêdana partiya wan nayê qebûl kir. Birer toplumsal sözleşme olması gereken anayasal hazırlama ve değişiklik yapmak. Li Bakurê Kurdistanê partiyekî Kurd yê bi navê Partiya İnsan û Azadiyê Piya ji gulana 2018 û virva hewl dide ku bibe partiyekî fermî. Ji Loma jî Serokê Partiya İnsan û Azadiyê Mehmet Kamac jî di navda 5 kes ji 12 çilê û virva li Enqereyê li Wezareta Navxweyî hewl didin ku daxwaznameya damezrandina partiyê radestê ofîsa pêwendîdar bikin. Serokê Partiya İnsan û Azadiyê Mehmet Kamac ji bo Kurdistan 24 da zanîn ku Wezareta Navxweyî baweyekî derhiqûqî serlêdana wan qebûl nake. Her wiha Kamac destnîşan dike ji ber ku di bernameya partiya wan de ji bo gelê Kurd daxwaza statûyê heye serlêdana wan nayê qebûl kirin. Partiya İnsan û Azadî pawek partiyekî dîndar, demokrat û Kurdî binav dike. Me bi dehan caran serlêdan kir ku em bi encama vê serlêdanê bistînin. Lê mixabin Wezaretê Karê Hundir bi tiştên ku ne ku bi yasayî tîne ziman û dibêje yanî ev xebata hene heta demekî dirêj dibe xebat lêkolîn ser berdewam e. Lê hiç encam derneketiye. Serlêdana dadgehê jî kir. Serokê Partiyê Kamac dibêje heta ku serlêdana wan li gorî yasa û mekezagonê neyê qebûl kirin. Ew ê li ber derê Wezareta Navxweyî nobetê bigirin û ew ê hewl bidin ku li gel partiyên siyasî û saziyên sivîl hevdîtinan pêkbînin. Mesela hani îro li ser Partiya İnsan û Azadî dimeşe lê meseleya civakê hemûyan e. Ji bo wê gerek partiyên siyasî, rêxistinên sivîl ser vê meseleya hani rastî ewa xwe helwesta xwe dayînin em bi du alî dimeşînin vê meseleya hani. Yek nobeta Wezareta Karê Hundir wê berdewam bike. Yani ev ya heta ku em encamekê ji wê derê distînin em ê vê nobetê berdewam bikin. Rêya duyemîn jî ev e ku ev yani em bêjin partiyên siyasî û rêxistinên sivîl û bêjin bi civakê re vê meseleya hani em ê wek dîplomasî xebatekî dîplomasî jî pêk bînin. Partiya İnsan û Azadiyê piyaya ku di gulana 2018 da hatibû damezrandin di hilbijartinên heremî yên 2019 da li gel HDP ittifaqa hilbijartinê durist kiribû. Li aliyê din li gel piyayê serlêdana du partiyên din yê Kurd, PDK Bakur û Partiya Demokrat a Kurd jî nayên qebûl kirin. Lê belê bas di sala 2020 da li Tirkiye 27 partiyên nû yên siyasî hatin damezrandin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara.